Li Rojavayê Kurdistanê ji dema ku pêdê di silaj rejima Sûriyê bi rêkeftineke nehênî wergirt di sala 2012 de heta roja îro rêkeftina xwe bi serkûtkirina xwepêşandanan û revandin û binçavkirin û terorkirina çalakvan û siyasetmedarên Kurd û her kesê nel gel nerîna pêdeya siyasî be cîbcî kir. Azadiya peyv û nerînê têde nema. Civaka Kurdî jî serbarî sepandina jiyaneke tev nexweşî û êş û azar li ser pêdê û piştevaniya PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve. Diyardeya revandina zarokan leşkerkirina wan û nezanî belav kir. Nifşekî Kurdî ê xistet metirsiyê de. Hetanha jî bi dihan endam û kadir û çalakvan û medyakarên enekesê û pedekesê revandine. Herî dawî jî 6 kadir û rojnamevanên pedekesê revandine. Caran vîsa pêncan ji wan hetanha nediyar e. Serbarî proseya revandinê ya birêkxistinekirî bi armanca tunekirina jiyana siyasî û sepandina siyaseta tekalî pêdê hejmarek serkirde û çalakvanên xwedî rol di xebata siyasî de diber doza Kurdî û gurkirina şoreşa Sûriyê li deverên Rojavayê Kurdistanê de serkirde Şehîd Nesreddîn Birhik endamê polîtbûroya pedekesê û Mehmûd Walî endamê encûmena herêmiya pedekesê hejmarek çalakvan û siyasetmedarên din teror kirin. Her wiha gelek komku jî bi armanca tirsandina welatiyan bi taybet xebatkarên rêbaza Kurdîniyê rêbaza Barzaniyê Emir û armanckirina malbatên xwedanrol û dîrokeke dirêj encam dan wek komkujiya Amûdê û her du komkujiyên Burj Ebdal û komkujiya malbata Şêx Henan li Efrînê. Wekî hemî rejîmên şofînîst li cîhanê yên ku bi lêdan û eşkence û şêweyên dûr ji mirovatiyê armanc û bercewendiyên xwe disepînin. PYD û PKK jî di zindanên xwe de kadir û çalakvanên pedekesê enekesê bi tundî eşkence dan da ku bi gef û fişar û eşkencedanê hewla guhertin û armanckirina bîr û baweriyên wan bike. Tevlî wê yekê PYD negihîşte armancê xwe nikarî baweriyên wan biguherîne. Êdî bin pêkirinên PYD bi zelalî piştî belavbûna wêneyên eşkencedana Şehîd Emîn Îsel Elî endamê encûmena Şax ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya hatin naskirin. Raya giştiya Kurdî jî gihîşte wê behweriyê ku ew bi çi hişî û rewiştan ciwanên Kurdan eşkence didin. Di 15 adara sala 2017 de PYD û ciwanên şoreşger yên bi ser PKK ve bêhtir jî pêncî ofîs û baregehên enekesê û rêxistinên wê li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê şewitandin û girtin. Alayên Kurdistanê jî daxistin û şewitandin û bêhtir jî pêncî serkirdeyê Kurd dê enekesê de revand û her kesê çalakvan û karê siyasî dike hata armanc kirin. Hîn jî ev siyaset berdewam dike. Ji dema ku danûstandinên Kurdî wekû destpêşxeriyeka Fransî û bi sponsoriya Amerîka li Rojavayê Kurdistanê ji bo yekelwêzkirina Kurdî dest pê kiriye. Êrişên PYD û PKK û binpêkirinên wan di dermafê gelê Kurd û kadir û endam û alîgirên enekesê de gurtir bûne. Piraniya çalakvan û çavdêr û serkirdeyên enekesê jî tekez dikin. Ev siyaset û binpêkirin danûstandinên Kurdî armanc dikin. Da ku bi ser nekevin ji ber van binpêkirinan û armanckirina simbolên Kurdî û êriş û tometên hin serkirdeyên PYD û PKK danûstandinên Kurdî hatine rawestandin. Hevdemî ku Mezlûm Kobanê wekû gerentorê peyenekê di danûstandinên Kurdî de bêdengî hilbijartiye û gelek siyasetmedar û çalakvan dibêjin. Bêdengiya Mezlûm Kobanê tekez dike ku ew aliyeke di van binpêkirinan de ew ne gerentore ji peyenekê re û nikare qet van binpêkirinan rawestîne ji ber ku PKK Rojavayê Kurdistanê birêvet be ne ku Qesedê û PYD xwepêşandanên PKK û ciwanên şoreşger yên bi ser ve hildana wan ji wêneyên Abdullah Öcalan rêberê PKK û alayên PKK re wekû dana buhaneyan ji Tirkiye re wê yekê tekez dike. Çavdêrên siyasî tekez dikin ku kiryar û binpêkirinên PYD û şewtandina ofîs û baregehên enekesê û pedekesê terorkirina siyasetmedar û çalakvanên Kurd eger yek nîşana wan hebe bi tenê armanca bidawîkirina jiyana siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye. PKK bi van kiryar û siyasetan xizmeta dijminên Kurdan û bercewendiyên xwe yên taybet dike da ku gelê Kurd armanc û mafê xwe li her çar parçeyên Kurdistanê bi dest veneyîne.